Mam Leşkerî êk ji pêşmergeyên dêrînên Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê ye li qezaya Zaxo. Ku bas li rojên xwe yên sext û dijwar dikit û ka çawa heval Mam Celalî û serkirdatiya Yeketiyê giringî da xelkê vî bajêrî û dilsoziya xelkê vî bajêrî ji bo Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê. Ez pîrozbayiyê dikim li miletê xwe û her wiha kesûkarê şehîda û her wiha pêşmergeyên dêrîn evê ev xebate heta vê êrê vê rê înatine. Serexweşiyê li wan şehîda dikim ew ê li gel me şehîd bîne hevalê dêrîn ewanê xebatê de. Bi nisbet Zaxo devera Behdînan û bi taybetî bacêrê Zaxo bacêrê Şêra bîye. Bacêrê pişka şêra daymen ber bacêrê Zaxo ketiye. Gencên bajêrê Zaxo xwaziyar in ku serkirdatiya Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê yanî giringiyê bi vê deverê bidin ka çawa Serok Mam Celalî giringî pê da. Destpêkê silav bo giyanê pak ê zor berêz rehmetî Mam Celal. 45emîn saliya de damezrandina Yeketî Niştimanî Kurdistan li hemî kadir û serkirdayetiyanî pîroz dikim. Daxwaza me şekîtî her çawa her çend e wekî serkirdayetiyeka nîye û û nîye hat ketîn ser karî. Belê daxwaziya me ji wan a her çawa Mam Celalî giringiyeka taybet daye vê deverê bi taybet devera Badînan. Ew jî xwe gile û gazindê vê deverê xwe bikin xwedan û zêdetir bên nav xelkê de. Hêvî daxwaziya me ew e ku qiyadayeke tî ya cedîd em bêjin yanî bi rihê heval Mam Celal ka çawa diçiya wekû Behdîna senga Behdîna zaniya û qeweta Behdîna zaniya giringiyeka zor da Behdîna hêvîdarîn ji qiyada êketiyê ev care jî bi riha Mam Celalî Car dî ve bi wê ew mezinatiyê ve sehkida Behdînan û giringiyê bide di xelkê Behdînan. Bi dirêjahiya mêjûyê Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê li devera Zaxo xwedan hêz û seng bûye û bi dilêrane xelkê vê deverê palpiştî li Yeketiyê dikir û çendîn qurbanî jî ji bo dayîne. Ger pira delal ji bo Zaxoyiyan sonbilek bit, di gel de Şehîd Brahîm Ezo can qurbaniyekê Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê vê deverê bû. Lewran kadir û layengirên Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê xwaziyarên kaçewa li serdemê Mam Celalî giringî vî bajêrî da, bi heman şêwe serkirdatiya nû ya Yeketiyê Giringiyê vî bajêrî bidin. Zêrevan Gulî, Gelî Kurdistan, Zaxo.